محمد مصطفى جوانێکی ڕۆژئاوای کوردستانەیە ئەو بوخە ji bajarê Efrînê û terziye lê ji ber nebûna derfetên kar bigotîna wî ew niha li nava bazara bajarê Hewlêrê xwediya erebokeka nokan û gulebaroja ye û dibêje ew ne çara got vî karî bike ta pêdewîstiyên jiyana xwe dabîn bike. والله ez rojava hatim xeyatê şoxelêm berî vê di meha şoxelêm xeyatê nema ji ber xeyatê nema min nihat te vasta vekir ji bo kirîxanî ji bo zariyan ji bo mesrûfa xwe derînim wiha karê me والله em hemdulillah hatim yani vê basta min vekir ji min dendik difrotin dendik bûn nok bûn niha kişmişê difroşin hemdulillah yani mestûra derdikeve roja min مصروفه ما دردکه الحمدلله شد درباز دبی باشه الحمدلله. جوانên Rojavayê Kurdistanê ji ber nebûna derfetên kar hejmarek mezin jiwan berê xwedana karê erebokan yan jî vedana basteyan û bi gotina wan ew di karê xwe de car caran rastî hin astangiyan tên. والمقدمه دفش كاري كشي بردايا شغلي وسطاوان كشي بردايا هات سوق اللي بدا شكور جوزاوان دروشن هناك جماعه بعجان خيار دروشن هر كاري كن برسوق يعني بس بيع عيشتا خو بكن كليا خاني درخم غادي اسنديا درخم في شامل بيدا يعني اشتر بين شوا عربانه خد ماشينه بس زعمت سوريه بمشهر Nihal herêma Kurdistanê hejmarek mezin ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê hene û piraniya wan ji neçarî berê xwedana vê derê û gelek ji wan ew nikarin vegerînin Rojavayê Kurdistanê û ji ber vê yekê kiriya xaniyan û xerciya debara jiyanê ji wan tê xwestin êdî bi bêkarî û betalî ji wan re naqede. Di dema got hejmara herî mezin ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê nikarin karên mezin û berferah li başûrê Kurdistanê bikin nayê wataye got ew li malê rûnin û destê xwe dênin ber rûyê xwe belkû dibe got ew erebokekê li nava bazarekê dênin û debara jiyana xwe bikin. Aştîtî Şêrûdaw, Hewlêr.